Silav guhdarên hêja, hûn niha li Xwebûn Podcastê guhdarî dikin. Em bi bernameya taybet a Xwebûn Podcastê bi we re ne. Îro 15 Gulanê roja cejna zimanê Kurdî ye. Em cejna zimanê Kurdî li tevahiya Kurdên çar parçeyên Kurdistan û cîhanê pîroz dikin. Ewro 15 Gulan e roja roşanê ziwanê Kurdî yo. Ma roşanê ziwanê Kurdî ê pêroyê Kurdanê çar parçeyê Kurdistanî û dinya pîroz kenî. Emro 15 Ayar rojî cejnî zimanî Kurdî ye. Cejnî zimanî Kurdî li sercem Kurdanî çar parçeyê Kurdistan û cîhan pîroz dikeyn. Hawar dengê zanînê ye. Zanîn xwenasîn e. Xwenasîn ji me re rêya felat û xweşiyê vedike. Hawara me berî her tiştî heyîna zimanê me dê bide naskirin. Lewma ku ziman şerta heyînê a pêşîn e. Hejmara yekem a kovara Hawarê bi van risteyên payebilind dest pê dike. Ev risteyên têkiliya ziman, zanîn, xwenasîn û felata neteweyî bibîr dixin, bo tevahiya Kurdên bi ziman û welatê xwe ve girêdayî pir bi qedr û qîmet in. Hawar kovareke ziman û çanda Kurdî ye. Ew cara yekem 15 Gulana 1932 li bajarê Şam Sûriyê derketiye. Xwedî û berpirsiyarê Hawarê, zimanzan, rewşenbîr û siyasetmedarê bi nav û deng Celadet Elî Bedirxan bû. Kovar ji 1932 heta 1943 57 hejmar hatiye weşandin. 23 hejmarên ewil ên Hawarê hem bi alfabeya Latînî hem bi ya Erebî derketine. Taybetiya Hawarê ya herî girîng di zimanê Kurdî de cara yekem bikaranîna alfabeya Latînî ye. 15 Gulanê ji sala 2006 vir ve wek roja cejna zimanê Kurdî tê pîrozkirin. Kurdên li çar parçeyên Kurdistan û gelek deverên dinyayê vê rojê bi çalakiyên cihêreng bi coş û kelecaneke mezin pêşwazî dikin. Em ê di vê bernameyê de derbarê 15 Gulanê û kovara Hawarê de bi nivîskar û wergêr Dilawer Zerraq re biaxivin. Silav mamoste Dilawer, tu bi xêr hatî bernameya Xwebûn Podcastê û em cejna te ya zimanê Kurdî pîroz dikin. Malavayê bo we dikim, bila cejna zimanê Kurdî bo hemû Kurdan pîroz be. Serçavar e. Mamoste destpêkê dixwazim vê pirsê bikim. Wate û girîngiya 15 Gulanê cejna zimanê Kurdî çi ye û bi ya te pîrozkirina vê rojê bandoreke çawa li Kurdan û zimanê Kurdî kiriye? Vê roja ku em pîroz dikin helbet qutbûneke ji zimanên dîtir û alfabeyên Erebî ye û her wiha danîna gramera bi taybetî danîna gramera Kurmancî ye. Her wiha weşandina kovara Hawarê ye ku di heman demê de ji bo edebiyata modern hem jî ji bo edebiyata neteweyî ez wê wekî bersiv wekî destpêk qebûl dikim û ji ber vê yekê jî ev girîngî girîngiya xwe ji xwe di hundirê xwe de dihewîne ev roj. Wekî din jî dikarim bêjim ku ev pîrozkirina vê rojê bandoreke çawa kiriye? Bandoreke pir zêde pozîtîf li vê rojê nekiriye û encameke erênî jî zêde nikarim bêjim ku me hildaye ji ber wê ji ber ku tim bi panel û bi afîş û bi hin tiştên dîtir hatiye pîrozkirin. Helbet wê bi wî jî bê pîrozkirin lê ez dibêjim pêre jî diviya xebata geşepêdana bo Kurdî bihata kirin ên wekî xebatên atolyeyê û ên wekî tiştên dîtir. Lê ez bawerim xebatên atolyeyê kêm man. Gelek tişt hatin kirin lê dîsa jî agahdarkirin û hayjêkirina kesan gelekî zêde çêbû, gelek kes dizane êdî ev roj. 15 Gulanê her û her roja derketina kovara Hawarê ye. Hawar bo Kurdan çima evqas girîng e û 88 sal berê di şert û mercên çawa de û bi çi armancê derket? Girîngiya wê, girîngiya Hawarê min got. Kovareke wisa ye ku di heman demê de hem dibistan e, dibistana gramera ziman û gramera kurmancî bi taybetî kurmancî ye û bi giştî belkî jî em bêjin nivîsarên dîtir jî tê de weşiyane kurmanciya navbera soranî lê bi taybetî di biwara kurmancî de hem ew e hem jî destpêka wêjeyeke modern a sekuler e. Ev sekulerbûn çi ye? Hem ji aliyê elfabeyê ve ji em bêjin efsûnî û ew bandora tîpên aramî erebî xilas dibe, ji wê pîroziyê xilas dibe. Hem jî berhemên ku tê de diweşin, çîrok û helbestên ku tê de diweşin ji rengê klasîkiyê dûr dikeve. Ji rengê, ji awayê formê, ji navorek nebêjim lê form û awayê nivîsîn tew heta bi bikaranîna peyvan jî ji rengê klasîkiyê dûr dikeve, ji wir cuda dibe. Ji ber wê yekê jî bi taybetî ji van her du aliyan ve kovara Hawarê gelekî girîng e. Her wiha çendî ku di kovarên wekî Rojî Kurd û Jînê de bi taybetî nivîsarên ser ya jî berhemên wêjeyî em dikarin bêjin hatine dayîn û çîrok û çîroka Fuad Temo û helbest gelek çend helbestên di Jînê de hatine nivîsandin jî helbesta modern a yekem di Hawarê de bi bilûra min hatiye nivîsîn pêre jî Hawar bi xwe bi fereset û bi îdeolojiyeke neteweperwerî hatiye weşandin ji ber wê yekê di zimanê ku tê de hatiye bikaranîn jî dîsa hem ji alfabeya erebî û aramî dûr e hem jî ji formê zimanê klasîk berhemên klasîk dûr e û bêtir êdî zimanê Çandî di hawarê de tê bikaranîn. Çend her çiqas Celadet Bedirxan zimanekî hinekî din jî zimanê pêwistiyê bikaranîye wekî Derrida Cak Derrida bi nav dike zimanê pêwistiyê ji zimanê çalakiyê û ji zimanê bengîtiyê. Li zimanê ku zêdetir hatiye bikaranîn zimanê çalakî û zimanê Bengîtiyê ye ku li ser çandê ava dibe lê Celadet Bedirxan ji ber ji bo danîna hin têgihên zimanî û rêzimanî zimanê pêwistiyê jî bi kar aniye. Lê bi giştî ji ber ku zimanê çandî û zimanê adetî vegereke bo wê hatiye kirin di hawarê de ev di heman demê de hem feraset hem jî wekî îdeolojî hem jî wekî dîtineke siyasî bûye sedem ku wêjeyeke neteweyî jî dest pê bike. Ev yek di hemû çîrok û nivîsarên Bedirxanan de û Osman Sebrî bi taybetî Qedrîcan Reşîd û ewkê Nuredîn Zaza û Cegerxwîn bi xwe bi tema bi temamî ji xwe li ser vê yekê dide der. Ev ev yek dide der. Xuya ye ku di wê gavê de bandora Serhildana Agirî gelekî pozîtîf û li ser feraset û îdeolojî û doza neteweyî û kurdayetî hatiye bandoreke wisa li ser hawarê kiriye û Dikarim bêjim ku hawar ne tenê girîng e. Hawar di heman demê de valahiya demê ye jî. Valahiya tijekirina valahiya çarenûsê ye jî. Hawarê giraniya xwe pir daye ser alfabe, rêziman û ferhenga kurdî. Bo Hawarê ev mijar çima evqas girîng bûn? Û heger em li rewşa zimên a îro binihêrin, Hawar gihîştiye armanca xwe gelo? Belê hawar gihîştiye vê armancê. Ew qayde û rêzikên gramerê, zimanê, rastnivîsê ên xwendinê, ên nivîsînê ku wê çaxê hatiye danîn, digel ku piştî heve salên 40 û 50 şûnde heta em dikarin bêjin li Bakur heta Tîrêjê, beriya Tîrêjê çend kovarên wisa kovar derketine rûpelên wan ê kurdî hebûye lê bi giştî. Wekî kovareke xwerû ku li ser şopa Hawarê ye û ji xeynî kurdî tu bi tu zimanekî tu nivîs tê de naweşin tîrêj e. Heta tîrêjê jî tîrêj jî tê de jê şûn de ew piştî salên notî ên kovarê û weşanên ku derketine Rewşen e û rojnameya Welate Nûbihare e, kovara Nûbihare û Govande û ên din de hemû ku em bala xwe didin bi demê re, bi dan û standinê re, bi rabûn û ketinê re, bi şaşnivîsîn û rastkirinê re niha ku em bala xwe didin ji xwe 95% qaydeyên ku Celadet danîne di hawarê de pêk hatiye. Bi ya wayî hatiye nivîsîn bi taybetî piştî hejmara 24an. Bi ya wayî nehatiye nivîsîn ew gihîştiye armanca xwe ji bilî ku kêm zêde 5% kêmasî an jî tiştên taybet ku ji zimanî ne û ew jî dimîne ji gengeşe û danûstendin û analîz û lêkolînên zimanzaniyê re. Û dîroka zimên û em bêjin pêre jî morfolojî û em bêjin fonetîka zimanekî kêmasî 5% duwan de mane ku îro ro gelekî 78 û gengeşî li ser tê kirin hin tişt diguherin hin tişt wekî xwe dimînin hin kes li ser van guherînan li dij radibin. Hin kes piş hin kes piştgiriyê didin lê belê her çi be jî bi taybetî di zaraveya kurmancî de ku zaraveya herî mezin a Kurdan e sedî em dikarin bêjin belkî 80% Kurdan bi kurmancî ya diaxivin ya jî kurmanc in. Di vî warî de di alfabeya latînî de yekgirtinek gelekî baş çêbûye ku gelek ziman henin dewletî ne jî belkî negihîştine vê yekgirtîbûnê, yekrengiyê. Her wiha ew gengeşe û 78ên ku tên kirin jî xweza normal in. Kubra teyran e zimanê Kurdî kewkebê çiyan e Kubra teyran e Kubra teyran e zimanê Mamoste dema kovara Hawarê tê gotin, bê guman Celadet Elî Bedirxan tê bîra meriv, ew xwedî berpirsyar û nivîskarê wê bûye. Dikarî hinekî behsa çavkaniya moral û motîvasyona Celadet a bo derxistina Hawarê bikî? Çavkaniya moral û motîvasyona Celadet bi qasî ku ez dikarim şîrove bikim, serê pêşîn mîrbûn e. Belê desthilatdariya Kurdan e. Digel wê yekê jî ne tenê desthilatdariya, desthilatdariya entelektuel a Kurdan e ku di demekê de ji bav û kalên wî pêşengî bo vî gelî kirine. Pêşengiya wî ya ku ji bo ku pêşengiya wî ji bo Kurdan a ji bo Kurdan û ji bo Hawarê ku em werin bi vî awayî di Hawarê de teng bikin helbet ew motîvasyona wî ku an jî sedemên sedem û argûmanên ku Hawar derxistiye kêm dibînin. Ji ber ku kesekî wisa ye ku li Ewropayê maye û bi moderniya Ewropayê jiyaye, tê de hîn bûye, pijiyaye, digel wê yekê hatiye di xoybûnê de wekî serokê xoybûnê bi wê rolê rabûye, wekî serokê serhildanekî bi wê rolê rabûye, di heman demê de hem serkêşiya siyasî, hem serkêşiya desthilatî, hem serkêşiya rêxistina rêxistineke ku ji bo rizgariya neteweyî şer dike, di wê rêxistinê de seroktî kiriye. Ev hemû bi hev re ku wexta ku em difikirin hemû wekî tev de rewşenbîrî desthilatdarî û mîrbûna wî paşxaneya wî ya jiyanê gava ku hemû digihîjin hev em dikarin bêjin ku helbet wê hawar gava ku biweşiya wê tenê nebûye tenê kovarek û Celadet jî wê nebûya xwediyê kovarekî kovarekê derdixîne. Loma jî gava ku em dibêjin hawar pêre Celadet tê bîra me. Yekbûneke, hevyekiyeke. Yekbûn zêdetir hevyekiyeke bi vî rengî çêbûye û ev hevyekî jî diviya çêbûye ji xwe ji diviya ji hev cuda nehata fikirandin. Ji ber ku bêyî wî hawar çênabe, hawar bêyî wî, ew bêyî hawar çênabe. Di heman demê de piştî kêm zêde şikestina serhildana Agirî, hawar di heman demê de berdewama wê têkoşînê ye û her wiha temamkirina kêmasiyên salên 1900 heta 1920 ku di vî warî de mane, temamkirina wan kêmasiyan e jî. Û ji bilî wê avangardiya wê ya romantîk û ji bilê wê em bêjin nûxwaziya wê ya di alfabe û gramer û ziman de hemû gava ku em digihîjînin hev ev hevyekiya wê ya bi kovara Hawarê re gava ku em difikirin gelo Hawar an Celadet divê berê berê Hawarê jî Celadet be ji ber ku ew Celadet bi tine be Hawar loma jî ev hevyekî Ji hêla hawarê ve ku em difikirin naverokî ye. Lê ji alî nûxwazî û pêkanîna çalakiyên bandor ve em difikirin. Bi xeml û rewş e, şîrîn û xweş e, şîrîn û xweş e zimanê kurdî. Pirsa dawiyê derbarê teza te ya masterê ya li ser gotara an jî bi awayê te nav lê kiriye bêjara neteweparêziya di Hawarê de ye. Di dîroka modern a Kurdistanê de cihekî çawa yê Hawarê di neteweparêzî û netewesaziya Kurdan de heye? Bêjara yanî dîskursa neteweparêz di kovara Hawarê de ew dîskurs yan jî ew bêjar e ku gelek kes gotar dibêjin ji ber ku gotar bûye makale ê jî êdî ji ber wê kes bêjar ji bo vê teza xwe min bêjar bi kar anî lê bêjara neteweparêz a di kovara Hawarê de gava ku em lê dinêrin ji ber ku Hawar bi giştî li ser referans û bingeh û Hîmên neteweparêzî û şerê rizgariya neteweyî di serhildana Agirê de li ser wê wan hîman û li ser hin bingehan ava bûye, li ser hin bingehan hatiye dayîn, hatiye weşandin. Nivîskarên ku tê de ne bandora xwe ew bi xwe jî ji hawarê wan bi xwe jî ji hawarê bandor hildane û digel vê yekê jî bandora xwe li ser hawarê hiştine. Û di hemû nivîsên ku di hawarê de hatine weşandin ji bilî kilam û çîrokên gelêrî ên çandî ku ji sedsalan, hezarsalan vir de maye, ji bilî wan hemû li ser avakirina hişmendî û feraseta neteweparêzî, netewesaziyê ye. Ji zimên bigire heta bi etnografya. Gava ku di nivîsekê de em bêjin gava ku behsa çiyayê çiyayekê dike li ser wê çiyayê di kîjan zozan henin di wan zozanan de kîjan koçer kîjan eşîr dimîne ev eşîr bi çi rengî xwedî çi çi devokê ye û bi çi rengî dijî li ser kîjan Parçe çanda çanda kurdan a esasî dimîne, dijî ew tên ravekirin. Yanî hawar bi xwe di ji vî alî ve ji alî bêjara dîskursa neteweparêziyê ve yan netewesaziyê ve, Bingeheke sereke ye û kaneke sereke ye û di hawarê de hemû hewldan ji bo vê yekê ye. Ji ber wê yekê hawar bi xwe hem ne tenê ji alî ziman û edebiyatê ve, ji gelek aliyan ve ev yeke ku Kamûran Bedirxan çi dike, hedîsên pêxember werdigerîne tîne ser kurmancî. Ev bi xwe jî Ev kar bi xwe jî dîskurseke neteweparêzî ye. Ji ber ku hewldaneke qet nebe dibêje ez nikarim ayetên Qur'ana Kerîm wergerînim kurmancî, ez ê hedîsan wergerînim ser kurmancî da ku gelê min bi zimanê xwe vana bixwîne. Ev bi xwe dîskurseke pêkan dîskurseke pêkanînî ye. Yanî ne tenê gotinî ye. Dîskurseke çalakiyane ye jî. Di heman demê de ji xwe di hemû nivîsan de ev bêjar xuya ye. Kubra teyran e zimanê kurdî Kewkebê çiyan e Kubra teyran e Kubra teyran e zimanê. Nivîskar û wergêr Dilawer Zerraq, em gelek spas dikin ji bo beşdariya te ya Xwebûn Podcastê. Dem baş.